Xweş be temaşevanê hêja, îro dîsa em li bajarê Hesekê ne, li Gulîstana çarê Nîsanê ne. Pirsê ku me amade kiriye, em ê ji xelkê gotên seyrana çarê Nîsanê bipirsin. Eger hûn amade bin, bernama me dest pê dike. Merheba ji te re. Ehla û sehla ji te re. Sax be, çawa yî? Baş elhamdulillah baş. Navê te bi xêr? Navê Gulcîhan. Gulcîhan, çi navê te xweş e wele. Çi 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 mana wê ya dê? Yanî gul cîhan ferhê kêfê ev. Xuyayê ji rûyê te xuyayê. Her tim bi inşallah. Ya dê tu ji xelkê Hesekê ye ne? E ez Hesekê me. Belê ser çavê min. Sax bî spas. Belê niha ez ê pirsekê ji te re bêjim. Ez ê ji te re pirsekê bikişînim. Ka Eger te bersiva min rast da zê diyariyekê bidin. Çi bi te çi Ka zê ka zê pirsa te bikişîn. Çi ez karim ez ê bêjim ez zanim ez ê bêjim. Ez zanim ez nabê. Saeta te xweş. Pirsa me ser çîrokê kevn e. Ser hezkirinê. Hezkirinê. Ê me hez nekir heya em em ji te re bê me hez kir. Wala me hez nekir. Te hez nekirî yani. Na te ji xalê me te hez nekirî. Na wala me hez nekir. Wala me hez bikira em ê ba min zanîbû zemanê berê xelkê davêt ser hevdû. Bes wala me hez nekir. Ê ka belkî tu zanibi. Na wala ez nizanim. Ka bise ji te re bêjim ez ê ji te re pirsê ji te re bêjim. Dibêje çîroka Ferhad û Şêrîn te pê bihîstiye? Na wala. Te pê nebihîstiye Ferhad û Şêrîn? Dibêje li kîjan çiya qewimî? Li kîjan çiyayî bû? Li çiyayê Sîpanê, li çiyayê Bêstûnê, li çiyayê Ararat, li çiyayê Şasta. Yek ji vana. Yek ji vana hema bêjî. Ê bi xwedî ez nizanim îcar çiyayê Bêstûnê bi ê nizanim çi welleh ez nizanim. Yanî tu dibêje çiyayê Sîpanê ya çiyayê Bêstûnê ya çiyayê Ararat ya Şasta. Nizanim xwedî ez nizanim na welleh ez nizanim ez rabim ji te re çîka Wa dibêje. Sîpanê. Çiyayê Sîpanê welleh ez nizanim. Ha ê tu nizane çê nabe ême me xwest ev hinekî me got belkî tu nas bikê ev çîrokek kevnê yanî. Ê welleh la ez nizanim. Erê yanî divê ê hezkirinê kiribe divê nas bike. Ê te tu hezkirin nekiriye welleh em hezkirin nekiriye. Belê ya dê saeta te xweş be spasiya te dikim. Sax be spas. Ehla û sehla. Belê temaşevanê me nî hêja, gera me ya li Gulîstana çarê Nîsanê jî berdewam e. Niha sêçend keçê me nî delal vê delal rûniştî bûn. Me got em kêmekê sohbeta xwe bi wan re bikin. Merheba ji we re. Ehlên. Tu çawa ye? Başim baş sağ ol. Tu çawa ye? Sağ ol spas. Merheba. Ehlên. Tu çawa ye? Başim bala sağ ol. Çawa? Sağ ol. Navê te bi xêr? Zeyna. Zeyna tu ji xelkê Hesekê? Belê ser çava. Navê te? Aya. Ser çava. İsmek? Meryem. Ehla û sehla. Belê niha ez ê pirsekê ji we bikim. Ê got bersiva min rast da ez ê xelatekê bidim wan. Hûn hazir in? Belê. Niha Ez ê pirsa we bikişînim ya hûn ê bikişînin? Yala ez ê bikişînim. We zimanê Kurdî hûn û zimanê Kurdî çilo ne? Ne gelekî adî. Ha yanî hûn dixwînin ema hûn çûne dibistanê. Baş e. Tu jî çûye? Erê ez çûm. Baş e quwet bî ji we re. Û te? Entî keman rihtî el medresê? Belê. Dibêje pirtûka jiyana min her tim şer e. Ya kî bû? Pirtûka yanî deftera jiyana min her tim şer bû. Ya kê bû? Ez ê niha sê çend nava ji wir bêjim. Hûn kêmekî tê difikirin. Dibêje ya Cegerxwîn, Abdulrehman Şerefkendî, Sakîne Cansiz, Seyran Ataş. Yek ji vana ye. Ewelê çi bû? Cegerxwîn? Cegerxwîn. Tu dibêje a Cegerxwîn? A Cegerxwîn. Gotina te dawî. Cegerxwîn. Zanim. Yani her yek û ser her yek û ya xwe bêje. Ê Cegerxwîn. A te tu dibêje Cegerxwîn. Gotina te talî ye. Tamam. Ew dibêje Cegerxwîn. Tu dibêje kî? Bes ji min sualê îda bi? Pirtûka jiyana min her tim şer bû. Ya kê bû? Cegerxwîn, Seyran Ataş, Abdurrahman Şerefkendî, Sakîne Cansiz. Sakîne Cansiz. Sakîne Cansiz. Sakîne Cansiz. Cansiz. Na, Sakîne Cansiz. Sakîne Cansiz. Erê. Tu dibêjî ya wê ye. Ê te çilo nas kiriya wê ye mesela? Yani te pê bihîstî ama te cim xwe got? Walla min cim xwe got. Wê ê te te got Cegerxwîn. Cegerxwîn e. Ha û te? Sakîne Cansiz. Ha û entî? Cegerxwîn يعني عم يحكوا عن دفتر في اسم دفتر بالكردي ايش يقولوا له جيانا من هرتم شربو يعني حياتي دائما كانت فيها حروب يعني هالشغلات مين كان كاتبها يعني جگرخوین سەیران ئەتاش عبدالرحمن شەرەفکەندی ساکینە جانسز. عبدالرحمن شەرەفکەندی. ها انت هيك تقولين يعني جواب نهائي وانت ساکینە جانسز وتجي جو جگرخوین ها نها ويكيجي نگو سەیران ئەتاش Yek hûn dibên çi ez ji we ne belkî rast bijî aweha ez nizanim. Ema divê hûn ji bersiva xwe bawer binê. Yê te ya dawî bû. Xelas. Û entî keman cewab nîhaî yanî. Û a te jî? Axîrê Axîrê bû. Xelas. Gelekî jê bawer e. Gelekî. Niha Wala ew dibêjin a te wê rast bû. Belê ya wê rast bû. Pirtûk a jiyana min her tim şer e. Ji xwe ya Sakîne Cansiz bû. Sakîne Cansiz jî na ev pirtûka a jiyana min her tim şer bû di sala 2015 biborîne. 2015 ji weşanxan ji weşanxana Azadî derketiye. Ji xwe ev pirtûk jî tê nasîn yanî ji du beşa jî pêk tê. A Sakîne Cansiz e. Sakîne Cansiz jî ji xwe her kes wê nas dike. Li Ewropayê ew û sê çend hevalê xwe jî şehîd ketin û em spasiya we jî dikin ser sihbeta wenî xweş. Ev jî diyariya me ji bo te. Spasiya te dikin spas. Sağ be. Merhaba Ser. Ser çava ehla sehla. Sağ be. Navê te bixêr? Merwan. Merwan. Tu ji xelkê Hesekê? Erê rast. Tu hatiyê ji xwe li vê dera seyranê digere yan jî karê te li vir heye? Na walla mal germ bû ma gomê derkev hinkî ji xwe Ha, ji germa ye. Erê bi Xwedê. Belê baş e. Belê ji xwe ez ê pirsekê niha ji te bikim. Kam binerin bê tê bersivayê nas bike ya tu nas nake. Va te derketiyê cewê niha jî xweş e belkî tu zanibê Ka yanî. belkî ka belkî. Niha ez ê pirsê ji te re bikişînim. Em ê pirsa xwe jî ji te re bêjin. He, ser hunerê ye. Tu hunerê çawa ne? Xwedê baş em guhdar dikin. Ha, yanî belkî tê nas bike. İnşallah. İnşallah. Dibêje hunermend Salih Kîkî ji kîjan bajarî ye? Salih Kîkî ji Dirbêsiyê. Ez ê niha sê çend nava ji te re bêjim. Ê bajar. Xeyarata ez ê ji te re bêjim. Mêrdîn, Serêkaniyê, Efrîn, Dihok. Serê kaniyê. Bima eno kî kî gerek serê kaniyê. Yani gorî çîka wî tu çû eno kîkî ye. Erê eno kîkan e tu zan eno kîkan ji aliyê dirbêsiyê bûr. Ewlê min got dirbêsiyê ez hatine. Ez nizanim yanî ev in ev her çar tenê ne. Ji Mêrdîn. Serêkaniyê, Efrîn, Duhok. Belkî li Efrînê jî hebin ha, tu nizanî yanî. Ma çi navê hunermendkî din bêj bî Ebdulqehar bî. Hat Ebdulqehar. Kaya. Ev jî ev jî kevn e. Wallah nizanim ez Em ser hunermendê kevn yanî zêdetir wilo. Wallah ne guhdarîm bi rastî bes. Nizanim. Yanî tu dibêje ji Serêkaniyê. Serêkaniyê bi Efrînê bi nizanim. Yekê yekê bêje yanî. Efrîn. Efrîn. Gotina te talî bû. Bila min te şaş kir ha. Ez kesî ji Mêrdînê û Dihokê nas nakim gaw bin jî hema bera bersiva em şaş be. Niha niha xwe bij. A te kîjan bajarî bû. Te got kîkî ne belkî ji aliyê Serêkaniyê bin. Min ji te re got min got belkî li Efrînê jî he belkî li Dihokê jî hebin yanî belkî ez te şaş bikim. Em bên Efrînê. Gotina te talî bû? Gotina talî hela bê çawa. Derkev derkev serê kaniyê. Hişêm wallahi hişêm jê tune. Ez jî nizanim ez jî hema wilo tehzîrî yanî ne nizanim. Ez nizanim ha bine yanî gana min ji te re got belkî şaş derkeve hişêm jê tune. Belkî ne serê kaniyê jî bi tu nizan. Bera bera Efrîn bi xêr. Xelas Efrîn Efrîn. Efrîn Efrîn. Wallahi tu sera xwe ewil bi ma tê birevê. De bera ji te re tirevehî. Bera ji te. Hişêm jê tune min ji te re got min got sera xwe bimîne yanî. Ne ne ez wî nas nakim ez gor yanî gor mantiqê çûm. Ebed ez wî nas nakim. Gotina te rast bû yanî ew xwe ê kîkî ji xerî li serê kaniyê tune ne yanî hene jî belkî lê aliyê Efrînê wan bin ema ê ne binî vî nava bê yanî kîkan in û merûf in yanî ji aliyê Dirbêsiyê bigire û bûrdeyê ma ne? Ê sîdî ew jî nesîb e. Belê em spasiya te dikin saeta te xweş be. Saeta xweş. Merhaba ji te. Ser çava ye misal. Tu çawa ye? Saw çoy. Saw bê spas. Navê te bi xêr? Elî Hesen. Belê ser çava. Ji xwe tu hatî vê de seyranê yan jî tu hatî karekî te hebû li vir? Erê em hatin seyranê bikin ez û hevalê xwe ne. Belê baş e. Niha ez ê pirsekê ji te bikim. Ez pirsa dipirsim ji xwe em jî ji qenata Rojava bi te re ne. Saw bê spas. Me got em bên Hesekê, em bên Gulîstana çarê Nîsanê. Her kes tê vê dera em dibînin carê ser rûpela em dibînin xelk ew qasî tên vê de yanî seyranê dikin tên vê de ê sûreta digirin ê erê. Niha ez ê pirsekê ji te jî bikim eger te rast da ez ê diyariyekê bidim te. Û ji xwe te rast neda jî mixabin saeta te xweş be. Na belê ez ê niha pirsê ji te re bikişînim. Tu zanî Kurdî? Wa. Ez ê ji te re bixwînim. Dibêje Kelha Wanê li kîjan perçeyê Kurdistanê ye? Te te pê bihîstî. Ez ê niha zê ji te re bêjim. Erê. Dibêje li Bakurê Kurdistanê, li Başûrê Kurdistanê, Rojavayê Kurdistanê, Rojhilatê Kurdistanê. Li Rojhilatê Kurdistanê? Te bi qela Wanê bihîstiye? Kelha Wanê. Wan li kû de ye? Li ez bêm Başûrê Kurdistanê. Başûr, Bakur, Rojava, Rojhilat. Başûr? Tu li min nere ji te nabêjim ha. Ez a rast ji te nabêjim. Ê belkî ji te şaş bikim jî bes ama ez alîkariya te bikim ya. Kela Wanê. Erê. Ez bêm li Başûrê. Bakur, Başûr, Rojava, Rojhilat. Yani yek li her çar perçê Kurdistanê. Ama li kî derê kîjan? Rojava. Te qela Wanê li vir bihîstiye? Na. Tu çima dibê Rojava? Yo na nizanim. Yani gotinek taliyê bidim. Belkî Rojava jî bi hast. Em ji te gozê te şaş bikim ên. Wa. Erê. Xelas bela Rojava. Na tu der ser xwe bi ranesekine. Ama cidî yanî te bi qela Wanê bihîstiye li Rojava? Na wala. Ê tu çilo tu dibê Rojava? Ê wilo hema wilo. Ê na hema wilo çê nabe. Ê ka yekê bêj. Tu dibêje Rojava. Erê. Gotina te Îtalî bû. Ez dibêm Rojava. Xelas. Wala bersiva te şaş bû. Şaş bû ne Rojavayê ji ber ku. Ne? Erê ne Rojavayê ma te bi qela Wanê bihîstiye Rojavayê. Na wala. Qela Wanê çi ye? Ser Ha yani ez te bêjim. Qela Wanê ma wan merûf li Bakurê Kurdistanê, li Tirkiyê. Ne? Erê. Erê wala spasiya te dikim. Sağ be spas. Merheba ji te re. Hele ser çava. Tu çawa yadê? Sağ ol Rebî. Tu çawa yî keçika xweşik? Belê, niha ez ê pirsekê ji te bikim li vê dera. Belkî te dît me hinekî sohbetê bar dikir. Me got em kêmekî sohbeta xwe bi te jî berdewam bikin. Ser çava hele sale kerem bike. Sağ be spas keremdarê. Niha ez ê pirsa te bikişînim. Bêj. Em binerin bê pirsa te çi derdikeve. Tê hazir be jêr? İnşallah. İnşallah. Hunermend Selah Kîkî te pê bihîstiye? Ji ji kîjan ji kîjan bajarî ye? Selah Kîkî. Kîkî Kîkî ji ehlê Dirbêsiyê ne. Bes ka ji min re xeyarata bêj? Ha, xeyarata dixwaze. Tu dibêjî ji Dirbêsiyê. Mêrdîn, Serêkaniyê, Efrîn, Dihok. Serêkaniyê? Wa. Ê çima te got Serêkaniyê yanî? Lo zimanê kîkiya Ha zêdetir ji wî alînê. Yanî li serê kaniyê li Dirbêsiyê hene. Ez dibêjim e li gorî. Yanî gotina te hî dawî bû te got ji serê kaniyê. E serê kaniyê. Yanî tu jê bawer î? İnşallah. Wala em bêjin çi? Dibê çi Tê biştexil işte. Dibê çi Avesta? Ha navê Avesta. Navê Avesta. Pir xweş e wala Xwedê bihêle. Gotina te em bêjin çi? Şaş bû rast bû? İnşallah rast bû. Belê gotina te rast bû. Em spasiya te dikin. Ji xwe Selah Kîkî jî ji kesê yanî ji dayikbûna wî jî li Serêkaniyê bû. Di sala 1966 li bajarê Serêkaniyê ji dayik bûye û ji xwe gelek helbestî yanî gelek stranî wî hebûn. Tu stranî nas dikî yan na? Bi stranî bîsti bes min xweşik hafiz nekirine. Ema tu zanê yanî. Belê di sisiyê sibata 2003yan jiyana xwe jî ji dest da. Ji xwe ew kesekî bi nav û deng yanî pir kevn in. Ez dibêjim belkî ciwanê me nî niha zêde ew nas nekin yanî. Belê em spasiya te dikin ev jî diyariya me yê Avesta. İşte ev jî ji bo te. Em spasiya te dikin sax be. Spas xweş ser çavê. Malê ava. Merhaba ji te re. Ehla sehla. Tu çawa yî? Baş im bera sax be. Navê te bi xêr? Cîhan. Welê ser çavên me gom hinekî bên cem te rûnên. Em jî westiyan ji vê sibê de em digerin nav xelkê Hesekê em hinekî sohbetê bar dikin. Sax be spas. Me got em kêmekî sohbeta xwe bi te jîr bikin. Ya ehla sehla. Sax be spas. Belê ji xwe em ji qenata Rojava ne. Em bernama Tûrkê pirsa. Belkî te te bihîstiye pê de ne? Erê erê. Belê. Ev jî tûrik bi min re ye. Ji xwe di hundirê tûrik jî de hinek pirs hene. Ez ê niha pirsekê ji te jî bikim. Tê hazir bi? Hazir im hazir im. Aha yani gorî pirsa min. Pirsa min tu zanibe ji xwe zê diyariyekê bidim te û tu nizanibe jî ji xwe saeta te xweş be, sohbeta te bes bû. Sax be, ka pirs bike. Belê niha zê pirsê bikişînim ji te re. Yadê tu çîroka çilo ne? Çîrokê kevin. Ez çîrokê kevin zanim bes dirêj in. Ha, gelkî dirêj in. Na ew divê tu nas bike. Ez ê niha ji te pirsê bêjim. Çîroka Ferhad û Şêrîn li kîjan çiya qewimî? Wellahî li kîja çiya qewimî? Ez ê ez ê niha sê çend nava bêjim. Dibêje li çiyayê Sîpan, li çiyayê Bîstûnê, li çiyayê Ararat, Lê çiyayê Şasta. Tirkê tu lawkê xwe ne? Bi Xwedê kîja çiyayê zanim te got çiyayê Çiyayê Sîpan û çiyayê Bêstûnê. Qey ew yanî ew gelek Tu dibêje li Sîpanê Xelatê. Çiyayê Sîpanê Xelatê. Yanî wek Sîpan, çiyayê Bêstûnê. Ararat Na na ez wê çiyayê Sîpanê Xelatê bû. E çima yanî tu dibêjî ber ku gelek çîrok li wir çêbûnê? Erê yanî wilo yanî gelek ew qisetê wê henê wilo ez wê yanî li wir çêbû. Rast e ew jî yanî hezkirinek yanî li wê de qewimî. Ama bersiva te şaş bû. Yanî ew bi xwe gotina te rast bû ha yanî li çiyayê Sîpanê hezkirinek li wê dera jî qewimî bû. Ama Ferhad û Şêrîn ne ne li wê dera. Ê li ku bûn ji min bê ji bo neqlek dizanim. Ji bo tu nas bike yanî. Belê li çiyayê Bêstûnê li Îranê. Li çiyayê Bêstûnê li wê dera qewimî bû ji xwe çîrokek te pê zanî çîrok? Çîrokan hisiyaye? Erê erê ez pê hisiyam ez Ferhad Şêr erê ça pê hisiyam. Tu zanê hinekî ji me jê bê. Adin jî sehebkî. Mamûzîn. Mamûzînê te dît ew li wir bûn ez bûlo van çîrok mîrokane. Tu zanê yanî. Ema Ferhad û Şêrîn Dedî ew Ferhad yekî yanî xortekî feqîr bû, çikî wî tune bû û ji xwe Şêrîn jî kesekî yanî ji malbatek wilo mezin bû, wed'ê wan xweş bû, xweşik bû jî. Ji bavê wê ew çaxa qebûl nekir, got got bi şertekî me heye, divê tu here çiyayê Bêstûnê biqelêş û avê ji me re bînî gund ew çaxa. Ji xwe ew jî çû çîrok dûdirêj e yanî. Erê çîrok dûdirêj e erê belê. Belê em spasiya te dikin saeta te xweş bû yadê. Sax bi Rebbî ehla û sehla ser çavê min. Ez jî spasiya we dikim ehla û sehla ser çavê min. Sax bî spas. Merhaba ji te re. Ser çava ehl û Tu çawa yî? Sax be. Tu çawa yî? Saxiya te. Sax bê spas. Belê hûn hatin vê derê dimeşin, hûn hatin bêhna xwe fire bikin ji xwe ev hedîqa ku nehatî vekirin jî xelkê Hesekê kêmekî cewê wan hatî guhertin ne? Xwedê em hatin ev hedîqa hanê wek te got em bibarikîn bi îtîbar nuh vebûyî hedîqake nuh vebûyî û xweş e û em hatin jî ne cewê me germ bû ji me got hela ev vê hedîqa hanê jî bibînin û elhamdulillah yanî baş e Xelk pir tên vê derê em xelk tên vê dibînin. dikê malemekê tên dostê xwe lê dibînin hemû tiştî yanî saeta wan xweş got ev hedîqe hanê vekirinê ji vî miletê hanê re ji ber ev menfeza wehîd dikar bîne xwe lê Belê belê ji xwe em jî ji qenata Rojava ne bernama Turkê pirsan e. Ez pirsa dipirsim ji xwe ji miletê Hesekê jî ji ê vê dera yanî hemû me got Em ê me te dît li wê dera me got bên cem te jî sohbetê bikin. Sax bê çavê te sax bin. Niha ez ê pirsa te bikişînim. Em binerin bê pirsa te çi ye. Berxwedana zindana çardê tîrmehê. Kîjan salê û li kû derê qewimî bû? Ez ê niha sê çend dîroka ji te re bêjim. Sala 1976 li Am li Amûdê, sala 1990 li Rojhilatê Kurdistanê li Urmiyê, li Bakurê Kurdistanê sala 1802 li bajarê Amedê, di du hezaran li Başûrê Kurdistanê li Kelarê. Na, li Amedê çêbû dehta 1800 Erê 1980 û didiyan. Dua de Amedê çêbûye. Ê tu çi wekî din ser wê wê nas dikî? Wallah tîlha min ser tune bes netîca ber me hatî pêş me gotin û dibê ser zindana ê bû. Ev ser vê hatî. Yani gotina te Îtaliyê tu dibêje li Amedê yanî li Bakurê Kurdistanê. Bakurê Kurdistanê çêbû. Ja sah ne sah nizam loj mer hatin gotin. Yani te bihîstiye nû divê mehê de wê ew tişt hatiye qewimî yanî li zindana Amedê ye. Gotina te rast bû. Em spasiya te dikin. Saeta te xweş be. Sualê we li ser muanatê millet hatibe gotin. Yani em muana em muana îro milletê hesekê tê de gerek em bihatene vê bialicînin. Ne sualek tu hatî Yani gotina te jî rast bû. Ama yani hertim mijarê me ser ew bi ser mişkila bi yani û hertim ser ew bi jî me xwest hinekî em guhertinekê çêkin em hinekî cewê wa biguherin em hinekî heneka bikin sohbetê bikin ma ne rast e. Belê wallah saeta min xweş wallah Em spasiya te dikin. Wek ev derfet da me em karibûn qenatê Rojava jî lê biştexilin em derkem ser televîzyona alem jî me bibînin. Sax bê spasiya te dikin. Ev jî diyariya me ye spasiya te dikin. Spasiya te dikin saeta we xweş. Spas. baş te. Hele ez çawa. Tu çawa yî? Sax be. Navê te bi xêr? Navê min Diyar e. Belê ser çavê me ji xwe hatî vê dera ewqas milet hatine xelkê Hesekê hatine vê dera. Erê xweş e. Belê. Me jî dît ji wê dera dihat me got kêmekî em sohbetê bi te re bikin. Niha ez ê pirsekê ji te bikim ji xwe em ji qenata Rojava ne bernama Tûrkê pirsa. Ev tûrik bi min re ye. Me hinek pirs xistine em ji xelkê Hesekê dipirsin. Em hatin îro ziyareta we me got em ê Sax be spas. Niha ez ê pirsekê ji te re bikişînim. Ez ê wê pirsê ji te re bêjim. Ji xwe eger te rast da jî ez ê xelatekê bidim te. Tê hazir be? Tamam. Belê. Kelha Wanê li kîjan parçeyê Kurdistanê ye? Kelha Wanê bihîstiye? Na wala, ew war min re çêdîzim. Ez ê niha ji te re bêjim li Bakurê Kurdistanê, Başûrê Kurdistanê, Rojavayê Kurdistanê, li Rojhilatê Kurdistanê. Qel'a Wanê. Yanî li yek ji çar perçeyê Kurdistanê li van yanî bajaran e. La yanî belkî ana navê din heye. Ha, eno tu zane? Qel'a em çûne qel'a gelka. Ez ez nizanim yanî belkî navekî din dibêjin jê re. Na na navê rastî Kelha Wanê ye. Yanî merûf bi vî navî jêr dibêjin. Wekî din tune yê. Yanî ê te tu dibêjî ne rojavayê. Me pê nebîstî yanî vê ewil min re ji vî navî dibêjin qel'e. Şerî yanî em çûnin gelek qel'e. Ê erê qel'ê ê rojava tu zani. Tu çûyî qel'ê rojava. Yanî qel'et Necim, qel'et Ce'ber, qel'et Sikera. Çûyî û tu zani bê li kû derê. Ê qel'a Wanê jî yek li van yanî ya li Tirkiyê ya li aliyê Rojhilatê ya li aliyê Iraqê yanî yek ji van deran e. Wela we rastî nizan. Yekê bêj yek ji vana bêj. Yekê ser bêm çi nizan wela. Li Bakurê Kurdistanê, Başûrê Kurdistanê, Rojhilat bi me'no tu dibêjî Rojava tune yê lê yanî. Negotî Rojava tune ye. Min pê nebîsî Rojava. Ê ka tu dibê kîjan? Belkî navekî din lê bê. Rojava hebe belkî navekî din lê bê. Na na. Navê wê ez ji te re dibêjim ev ê yanî. Kelha Wanê. Nebîsî neçûmê wî rastî. Wa. Erê Yani tu nabêjî. Nizanim na. Em spasiya te dikin. Saet xweş sağ. Merhaba ji te re. Gelkî bi xêr ser çava. Çawa yî? Selametî elhamdülillah. Hûn sax bin. Sax bê spas. Merhaba ji te re. Elo ser ser çava. Tu çawa ye? Sax mamoste. Xwedê ji te razî be. Sax bê spas. Belê me dî hûn ji wê dera dihatin hûn hatine bêhna xwe fire bikin li vê dera ne? Xwedê ya niyê ma ji bo wilo erê wela ji bo bîna fire me got belkî em di hundir de aciz bûn. Erê û germî jî. Xwedê germ û Xwedê mixê min xwe nema dişuxile nema dişuxile. Emir bû 80 û ez mezin bûm. Na na maşallah hîna. Bavê şa nejane êşam nejane êşam elfên û tmanên min ketî heya ana li erdê. Derbasî bi maşallah wa hîna hîna tu ciwanî jî. Tu çawa yî tu baş î? Walla sax bim elhamdulillah mamoste Xwedê ji te razî be. Elhamdulillah baş im walla em spasiya we dikim. Sax bê spas. Belê ji xwe ez ê niha pirsekê ji we bikim. Ez ê ji te jî pirsekê bikim. Belkî tu hebkî tu biwestê hebkî. Selam. De yala. Niha ez ê pirsa xwe bikim ez li ser we gelkî dirêj nakim jî ji bo xalê min. Çîroka Ferhad û Şêrîno pê bihîstiye. Eywa. Li kîjan çiya qewimî? Eywa. Ez ê sê çend bêjim ji te re baş îhtîmalata. Li çiyayê Sîpan, li çiyayê Bêstûnê, li çiyayê Ararat, li çiyayê Şasta. Li çiyayê Bêstûnê. Wa. Yanî tu jê bawer i? Cewab nîhaî wek gotiyî. Ne? İnşallah. Tu jî wek wî dibêje. Ê bi Xwedê ê me zanî min şego min. Ser hezkiriyê kevn in ha. Ha walla çîka min nake yanî. Ha yanî tu jî çima te got bîstûnê yanî tu jê bawer bûn û. Jê bawer berên bîstî pê û min xwendî ji ser. Ne? Belê her bijî ji te re. Belê ji xwe çîroka wê jî li çiyayê Bîstûnê bû. Bîstûnê jî ji xwe tê nasîn li aliyê Îranê ye. Li wê derayê erê. Û ji xwe ew çîrok jî gelekî dûdirêj bû. Ema ez ê hinekî ji te re jê bêjim. Ferhad û Şêrîn ji xwe Ferhad kurekî wed'ê wan ne zêde bû. Yanî ê madî kêm bû. Feqîr bû lawik û keçik jî Şêrîn yek xweşik bû. Ji malbatê mezin bû. Bavê wê neda. Îja ew jî çilo bû çû ser çiyayê. He bavê jêr got got ez ê bidim te ema divê tu here çiyayê Bêstûnê biqelêşi û avê jî derxê tu bîni gund. Ew çaxa çîrok dû dirêj bû yanî ji vê çaxa belê. Em spasiya we dikin. Hûn xweş bin, hûn sax bin ji me re û kêfxweşiya we dixwazin û em çîka we dixwazin. Erê û hêviyek me gelekî mezin di we heye înşallah. Sax bê spasiya te dikin. Em gelekî kêfxweş bûn û derbasî bi ji bo te. Wey Xwedê ji we razî be. Sax bê spasiya te dikin. Dua ke ji we dikin hema em erdê negirin û hew. Dua ke qenciyê nexweşiya me em erdê negirin nebin mezhekî ji xeyrî xwe. Na na inşallah tiştek nabe. Spasiya te dikin spas. Sax bê spas. Belê temaşevanê me nî hêja di vir de em gihaştin dawiya xeleka xwe. Pêviya ku me demek xweş bi hev re derbas kiribe. Hetanî xelekeke din û bajarên din û pirsên nû bi xatirê we.